Saziya Malbatê Şehîdan em xêrhatina nîvanê xwe hemiya dikin, bi taybet hevalê Gazî û zarokê şehîdê me hevna Rehîmê şehîdan e, em dibinî bi xêr hatin û ser serê me ser her du çavê me. Em dibin bi rastî jî niha em li zarokê şehîdan dinirin. Herû li ser me ve tînê û li pê bavê wan zarokê yeksalî û şeşmehî û di zikê dayika de li şûnê dimînin. Ev wê dewletna re dibê, bi çete Erdogan re dibê, bes e ji kuştinê re, bes e ji lêdanê re, bes e ji talakirinê û xirakirinê re. Em wan şermezar dikin û hesret ne'le li wan tînin. Ê me da cesedê me da. Em wek dayikê şehîda. Em ji xwe re pêşeroja xwe dibînin. Em dibê bila soz bidin bavê xwe. Ê heye tirbê bavê wan tune ye. Ê heye êstiyê bavê wan tune ye. Bila soz bidin qilêşa bavê xwe. Barê şoreşê li ser milê me ye. Tevî refê YPG'ê bibin, tevî refê YPJ'ê bibin, tevî ê asayîşê bibin, tevî kar û xebat bibin. Bila kes bi me re nebê, zarokê şehîda ne xwendevan in. Bixwînin. Û pêş ve herin a bi zimanê xwe kurdî bi sala dijmin qedexe kirî, dijmin nehiştî em gotineke bi kurdî bikin. Xêr gunê dayika hemiya li istizarokê biçûk heta ê mezin. Bixwînin, bipeyivin. Bixwînin xwe pêşxînin. Bixwînin di çiya de ciyê xwe bigirin. Wê kesê hatine dibin hîne xwendevan in û em ê ciyê we bigirin. Em ê ji wan re bibin na. Li esîmanan birûskin, di cengê de ba birûskin, li dêriyan hût û dêwin, Xwedanê fikir ji zêrin, bi çûlistan û şeqalin, li ser axa Efrînê dinalin, li ser axa Efrînê dinalin. Heval û niha jî em ê zarokên şehîdan heval Sîlva û heval Cemîl dawet derê bikin ji bo Sûretên Sûretê bi hevalên gazî di diyarî wan bikin. Me ji wan re sûret bîr anîn haniye wetî em ê wan diyarî bikin. Namêrê şehîd namêrê şehîd namêrê şehîd namêrê. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bi navê Saziyê Gaziya em bi xêrhatina hemû hevalên xwe dikin. Û em vê şahiyê li ciwanên şehîda û li Serok Apo pîroz û bimbarek dikin. Hevalên hêja di hereketa me de nirxê herî pîroz ê herî bilind şehîdên me ne. Wek em melîtanê vê hereketê tiştê ku li ser milê me paristina nirxên manewî madî ye. Paristina nirxên manewî çi ye? Paristinê şehîdên me ne û dawamkirina xetê şehîda ye. Dawamkirina xetê şehîda parastina xeta rewa, parastina rewa ye. Yanê tevlîbûna ciwan e. Bidawmkirina tekoşînê ye. Niha heval di Şehbayê de. Ê ku em serê xwe pê radikin bilind dikin zarokên şehîdan li destpêkê û hevalên me yê çepera de. Ji bona vê yekê bi navê Sazî Gaziyan em hemû gelê xwe dawetî şoreşê dikin. Tenê ne bi slogan, tenê ne bi axaftin, tenê ne bi gotin. Demê ku em dibin ey şehîd, xwîna te erdê namînê, lazim e di pratîkê de jî em îspat bikin. Îspatkirina şehîdan çi ye? Tevlîbûna nav hefên azadiyê ye. Îro heval di dinyayê de îspat bû berxwedana Heftenînê bi ser ket. Di dinyayê de li hemberî hêzên teknîkê, li hember hêzên îstixbaratî herî bilind, li hember NATO'yê refên gerîla bi çekên xwe yî besît bi ser ket digihîştin zaferê. Ye. Manakî wê bilind e, manakî wê mezin e. Lê ji me tê xwestin em gelê Rêber Apo ne, em va yekê bi va tiştî biparêzin, em bidomînin. Na di dawî de em bibên va şahiya me em li zarokên şehîdan pîroz û mubarek dikin û em diyarî mîvanên me yê hazir dikin, em diyarî şervan.